Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercuma Riyadussalihîn 135. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercüme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em gihabî serê bendeke nû, serê behseke nû, çi ye navê wê? Babu tewadu'i we xefdil cenahi lil mu'minîn, derheqê tewazu'ê de, yanî hezbûn nefsê de, nefsbiçûkbûnê de û şefqet û mîhrîbanî li derheqê mu'mina de, mû çengê xwe li ser mu'mina vede û çengê xwe nivz bike û xweş wara nivz bike û ji xweş wara nefsbiçûk bike ji mu'mina re, ji mirovê mu'min re mû xwe nefsbiçûk bike, mû mutewadi be, nefsbiçûk be derheqê vê mijarê de ye. Vêca dîsa Îmamê Newewî wey her wextêş ayetên Quranê dest pê dike, dibêje Qal Allahu Teala, Rabbil Alemîn Celle Celaluhu lî gotiye, Wexfid cenaheke limen ittebe'eke minel mu'minîn Ya Muhammed aleyhîsselatu wesselam ji bo wa mu'minên ku bîn tabi'ên te, Ew mu'minên ku îman anîn û yanî xwe dayîn dûra te û bîn tabi'ê te, ji bo wa çengê xwe nivz bike, çengê xwe nizm bike. Çawa mesela em bijî teyrek welî bazê û welê qewî rehwal, lê belê ji bo çîçkên xwe, ji bo fexkên xwe Cengê xwe welî nifz dike, diqeno wa hîmaye bike, zarar negihî wa, wa têxe bin sêhka cengê xwe de û hemberî dijminê wa de, em bijî rûviya de an sa de an tiştik tiştik tehlûke de, heftara de filan dijî wa de wa fexkên xwe, çîçkên xwe muhafize dike û welî ji mumina re muhafiz be, ji mumina re nefsbiçûk be, Cengê xwe ji war walî dêne nivz bike. Ayeta Quranê hûr dibêje, tabî dibêje pêxemberê Xwedê lê belê ji her yek ji me re jî dibêje. Ew xîtaba pêxember xîtaba me ye jî. Yanî ji pêxember re dibêje heçku bêje ez ê bûkê keçê ez ji te re dibêjim bûkê te seh bike. Yanî ji pêxember re dibêje lê belê welê emrê me jî dike. Ayeta di duê ya Quranê, Ya eyyuhellezîne amenû, men yertedde minkum an dînihî fesewfe ye'tîllahu biqewmin yuhibbuhum ve yuhibbûnehu ezilletin alel mu'minîne e'izzetin alel kafirîn. Dibêje, Ya eyyuhellezîne amenû, ey gelek bawermendan, ey ew kesên ku îman anîn. Men yertedde minkum an dînihî, ji hewe kî ji dînê xwe vegerî, Yê hin ji dînê xwe vegerîne, hin kî ji hewe ji dînê xwe vegerî ji nav hewe de, bila vegerî, keyfa xwe ye. Fesewfe ye'tîllahu biqewmin, Xwedê Teala yê dewsa wa qewmik welî bîne, hin însanê, hin mirovek welî bîne, yuhibbuhum ve yuhibbunehu. Hem Xwedê hez ji wa dike û hem jî ew hez ji Xwedê dikin. Ezîlletin alel mu'minîne E'izzetin alel kafirîne, himberî mu'mina nefs biçûk in û mutewadi in, hezbo nefsê dikin û himberî kafira jî ezîz in, qewîn in, serbilind in, serê xwe ji kafira re nizm, nifs, nakin, ji ber kafira qet'îyen dê nanin, xwe ji wan re nerm nakin. Lê belê himberî mu'minan mutewadi in, nefs biçûk in. Vêca xwişk û birayên ezîz, mixabin piranî em misilmanê vî zemanê em tam tersê vê dikî. Em himberî misilmana de em serhişk in û em kibrê dikin car û marna û em ber wa qet'îyen dênan in. Lê belê wextê kafir xwe ne em bijî mesela Dijminên xaricî weke Amerîka, wek Ûrûs, wek Îsraîl, wek yê he ê wextê xwe ne û em bêjê ji xwe ev ev heş me dikin, em xwe ji we re nerm dikin, em xwe ji we re nivz dikin, ji we re em xwe baş dikin, lê belê ji birayê xwe yê misilman re em xwe dijwar dikin, hişk dikin, mixabin. Tam we heş ku Quran bije tersê wê em dikin. Em bijî mesela qewmên me yanî ji hevûdi re em bijî Tirk ji Erebo re, Ereb ji Tirko re, an Kurd ji Tirko re, Tirk ji Kurdo re yanî an ehlê Îranê Ecem ji yên di re filan her kes mêrxas e. Mêrxas e lê belê wextê dijmin tê nên em bijî dijminê xaricî kafir tên ji wan re mixabin nefs biçûk in, îttifaqê bo re dikin, mixabin ev ayeta Quranê aha eşkere ye dibêje me çi? Me fêhm kir got çi? Ya eyyuhennasu, ayetek dî ya Quranê, Ya eyyuhennasu, ey însanna, ey mirovna, înna xeleqnakum mîn zekerin we untha we cealnakum şuuben we qebaîle litearefû înne ekremakum îndellahi etqakum. Ey gelek mirovna, ey însanna, înna xeleqnakum mîn zekerin we untha. Me hûn, me hûn hemî ji bavek û bavekê û dayekê xulq kirî, ji mêrekê û jinekê ku Adem û Hewa ye. Em hemî ewladê Adem in. Pîrka me Hewa ye, bopîrê me Adem e. Em hemî birayê hev. Însan hemî li însaniyetê de, nuqta însaniyetê de birayê hev û din e. Biratiya dîn başqa ye. Ew tişt cuda, ew hî veca muhîmtir e. Înna xelaqnakum min zekerin we unsa. Me hûn ji mêrekê û jinekê xulq kiriyî, afirandî. We cealnakum şuuben we qebaîle litearefû. Me hûn kirî qebîle qebîle, qewîm qewîm, millet millet litearefû da qene hûn hev nas bikî. Hûn hev nas bikî, hûn înkara hev nekî, hûn bijî hemî ereb in, no hemî tirk in, on mesela hemî kurd in, tirk nîne, on kurd nîne, on yê he nîne. No, hûn zimanê hev jî nas bikî, hûn em bijî Eslê hev jî nas bikî, hûn hev nas bikî, hûn heq û hiqûqê hev nas bikî. Înne ekremekum îndellahi etqakum, nik Xwedê li cem Xwedê qençtirê hewe û qîmetdartirê hewe ew ê ku teqwadartirê hewe ye. Heçî bêhtir ji Xwedê bitirsî û xweş bêemriya emr û qedexên Rebbil Alemîn vede, ew ji hemî kesê Bi qîmettir e li nik Xwedê yanî roja qiyametê, roja axretê yê ekremtir, bi qîmettir û bi rûmettir û hêjatir ew e. Ev ayet jî xilas ayetek de Fela tuzekku enfusekum huwe a'lemu bimen itteqa Nefsa xwe tezkiye nekin. Nebijin ez yanî ev jî ew kevşkêş şîrhilandiyayî şîrhilanî ye. Yanî we spî, spehî yanî ez pî pî qusûr im, ez pî eyb im tiştê welî nebêjin. Xwe bi xwe tezkiye nekin. Nebêjin ez pê qusûr im, wa min çi kiriya, her ez baş im, her ez pepe me û her hevalê me xirab e. We nekin. Wela tuzekku enfusekum. Huwe a'lemu bimen ittaqa. Xwedê pêtir zane ku kî şewe teqwadartir e. Heçî teqwadartir Xwedê pêtir pî zane. Mixabin hem şexs hûlînin zemanê me xwe tezkiye dikine hem jî cemaet, terîqet, em bijî însan, em bijî eşîret xwe bijî eşîra me hûlî ye. On bijî terîqet ehlê terîqeta me îxwanên me hûlînin. On ehlê cemaeta me o em yê xilas bibê emî. Ha Rebbil Alemin bijî xwe tezkiye nekine û Xwedê zanê ku kî şewe teqwadartir e. Belê. Ew ayet jî xwend em hatî ayetik de Ve nada eshabul a'rafi ricalen ya'rifunehum bisimahum qalu ma aghna ankum cem'ukum ve ma kuntum testekbirun ehaula'illezine aqsemtum la yenaluhumullahu birahmetin udxulul cennete la xewfun aleykum ve la entum tehzenun. Ve nada eshabul a'rafi ricalen Eshabul a'raf malî me Roja qiyametê hin însanê biçin cinnetê. Hin însanê biçin cehnimê, hin jî yê bimînin E'rafê. E'raf yanî em bijî welî sûrhek, kelhek welî bilind e neqeba cehnimê û cennetê de her du ala awa jî dibînine. Bica hin însanê wê dê bisekinin. Hin dibêjin ew însanê ku qenc e lê belê bêemriya dêwbavê xwe kiriye Midetekê Xwedê wo rênokê cinetê. Hin însan hin dibêjine ew însanê ku dîn in, dîn, dîn yanî aqilê wo sive, ne mukellef, Ew ne çin cennetê ne çin cehennemê. Di wê êr wê de bisekinin. Vija yanî gelek nêzîk 10 îzaha 10 yanî şîrova vê mijarê de hene. Vija em nokî wê tekî wê behsê nabî. Bêje Eshabul A'rafê bankine. Ew Eshabul A'raf kîne? Ew ê ku li A'rafê de. Yê bankine. Yê bankên kê? Rîcalen. Yê bankên hin insana, hin mirov, ye'rîfûnehum bi sîmahum. Wa ji rûyê wa, ji dirûfa wa û ji em jî rûyê wa nas dikin. Qalû, Yehûdî bêjine. Ma exna enkum cem'ukum we ma kuntum testekbîrûn. Ew cem'iyeta hewe, ew kûma hewe, ew malê hewe ji xwe re kûm kirî, em hewe gotiye em hefqa qewî ne û hefqa leşkerê me, eskerê me hene. Ew ê feyda neda hewe. We ma kuntum testekbîrûn. Hewe xwe vija mezin didîta, ew ê feyda ne feyda neda hewe îro ev çi halê hewe ye? Meno ew çûne cehnimê, vija ev wo nas dikin, ev çi hewe digota em qewî, em zordarî, em ti kes nikare me, ti kes nikare pişta me bide erdê. Em bijî milê me bitewîne. Hewe ne hûn gota, hewe gota, we ma kuntum testek hewe xwe mezin didîta, insan biçûk didîtan. Ew ê feyde neda hewe îro. Ev çi halê hewe ye? Ehaulai aqsemtum la yenaluhumullahu birahmetin ha dexelu ha udxulul cennete ve la xewfun aleykum ve la entum tehzenun. La yenalu ha ehaulai ellezine aqsemtum gelo ewên heyên çoyîn cennetê ew in ku hewe digo hewe son di xwe re digota la yenaluhumullahu birahmetin Xwedê rehma xwe bi rehma xwe wara nake Xwedê bi ni'meta xwe bara nake kerema xwe bara nake heve ew çûn hûn mayî vedê hûn çoy cehnimê ev çi hal e? Rabbal Alemin bêje wo udxulul cennete daxilê cennetê bibine ew ê bêjin ehlê cennetê la xewfun aleykum we la entum tehzenun la xewfun aleykum ne xûf ji bo hewe heye û ne jî hûn ê mehzûn bibî û xemgîn bibî yanî ne xûf ji hewe re heye ne xemgînî ha yanî em ji vê fêhm dikî yanî însan kibra însan a an zordariya însan a. On serdestiya insana feyde nade insana, zerarê dide insana. Belê, me ayetên Qur'anê xwendin, em hatê hedîsên Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam, hedîsa 602wê gura rîza Riyadus Salihînê. Ve an Iyad ibn Himar radiyallahu anhu qal, qala Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme, İnnallahe ewha ileyye en tewada'u hatta la yefxere ehadun ala ehadin ve la yebği ehadun ala ehadin Rewahu Muslim. Ji Iyadê kurê Hîmar hatiye neqilkirin Xwedê jî razî be dibêje, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam hûlî got. Got çi Pêxemberê Xwedê got, İnnallahe ewha ileyye Xwedê wehî, îlham ji min re şand. Wehî ji min re şand. Ne ji ayeta Quranê, îlhama nebewî. Îlhama ji xeynî wehya Quranê, çimku ev îfade li Quranê de derbas nabe, ji min re wehî şandiye gotiye çi? En tewade'û gotiye bêje ummeta xwe bila nefs bila nav xwe de nefsbiçûk nefsbiçûk bin, bila ji hevdi re nefsbiçûk bin, bila kibrê ser serê hev nekin, heta la yefxere ehedun ala ehedin welî welî ti kes ti kes himberî ti kesê Îftixara xwe neke. Ho ez filan malê me, ho ez evqa zengîn im, dewlemend im, ho evqa ilmê me, cemaeta me heye. Na, bila kes îftixara xwe himberî kesê neke. Wela yebğiye ehedun ala ehedin, bila ti kes neheqiyê li ti kesê neke, bila ti kes tecawuzê heqê ti kesê neke. Ha, Xwedê hûlî wehîş min ra şand. Hûlî emrê min kir. Rewahu Muslim, ev hedîsa ha Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jî razî be. Em guhayê hedîsa 603. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu enne Rasûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme qal, ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, Xwedê jî razî be, dibêjin Pêxemberê Xwedê hûlî got. Ma neqasat sedeqetun min malin ve ma zalallahu abden ve ma zadallahu abden bi afwin illa izzan ve ma tewada'a ehadun lillahi illa rafa'ahullah. Pêxemberê Xwedê gotiye çi? Ma ma neqasat sedeqetun bi malin. Tibbî mal. Ji sedeqê, ji zikotê, ji xêro kêm nebîya. Ti bî mol ji sedeqê û xêro û xêroto kêm nebîya qet'îyen. Wa ma zadallahu ebden bi efwin illa izzan. Xwedê tewa nefs nefs biçûkbûna insana û efûdariya insana incix şerefa wî zêde dike. Yanî insanek efûker be. Efû efûdar be, efûker be. Mirova efû bike. Qusûrê mirova nenêre. Hen eyb û qusûrê we nenêre, we efû bike. Ev ne kêmahî ye. Ev ne zillet e. Xwedê inciq izzet û şerefa wî zêde dike, zêde bike. Ve ma tewada'a ehedun lillahî, yekî ji bo Xwedê xwe nefs biçûk bike, bigire, nefsa xwe biçûk bigire, mutlaqa illa refa'ehullah, mutlaqa Xwedê wî Serbilind bike, Xwedê wî bilind bike, Xwedê wî mastir bike, mezintir bike. Rewahu Muslim, ev hedîsa hem Muslim neql kiriye, Xwedê jî razî be, cih daye li kitêba xwe de. Hedîsa em bêjî çend? 604. Ve an Enesin ennehu merre ala sibyanin feselleme aleyhim. Ji Enes Derheqê Enes de hatiye neqilkirin dibêjine, Ennehu merre ala sibyanin ber komik ya zaroka re derbas bî. Zarok li kolanê de ji xwe re dileystan, zarokên mehellê, zarokên misilmana ber wa re borî Enes feselleme aleyhim silam da wa zarok. Enes, Enes sahabiyê pêxemberê Xwedê, sahabiyê mezin, 10 sala xizmeta pêxemberê Xwedê kirî, Selam da zor ser da zaroka. We qale ve got, Kane nebiyyu yef'eluhu got pêxemberê Xwedê jî eynî hûlî dikir. Ber zaroka re derbas dibibya, selam dida. Keyfa xwe bi wa tanîn, destê xwe bi serê wa da tanîn. Îltifa bi wa re îltifat bi wa re dikir. Muttefequn eleyh, ev hedîse Buxarî û Muslim herdikan ne neqil kirine cih dane li kitêba xwe de. Em hedîsek dijî bixwînî. Hedîsa hedîsa 605. Ve anhu, dîsa ji Enes hatiye neqilkirin, qale dibêje, În kânetil emetu min îmâ'il medînetî lete'xuzu biyedin nebiyyî fetentaliqu bihi heythu şâ'et. Rewahul Buxarî. Dibêje ev jî cariyekek. Cariye çi? Yanî ew jinên kûle, ew jinên eft. Yanî bê yanî insana qîmet nada wa. Yanî bêqîmet bîn nav civakê de. Em bijî jinik ji wa cariya jî. Cariya jî destê pêxemberê Xwedê re bigirta, bigota were filan îşê me heye, filan îşê min bi te heye, filan mehtaciya me heye pey bîne. Vêca kanet el emetu min îma'il medîne, cariyek ji cariyên Medînê lete'xuzu biyedin nebî, destê pêxemberê Xwedê re bigirt digirta, fetentaliqu bihi heythu şa'et, dibira Ku kû dê mehtaciya wê pî hebiyo di biro wê dê. Mesela yanî em bijî em bijî xweyên wê yên neheqîkî lê bikira. Neheqîkî lê bikira pêxemberê Xwedê ço keta mehdera wê yanî goto neheqiyê lê nekin hûnî dê neninê dilê wê neşikênin filan. Pêxemberê Xwedê hevqo nefsik biçûk bî. No goto ez pêxemberê Xwedê me Cibraîl wehyê ji min re tîne. Mikaîl weke wezîrkê Yardimçiyê min e, ohlîkorê min e. Welî no gota ez reîsê dewletkê me. Ev qas sehabiyên me hene, ez ê çawa îltîfatkê on ohlîkoriya cariyekê bikime? We no got. Xwişko birayên ezîz rojekê, bîra min hat vê hedîsê derbas nabe, rojekê jinikek hebî extiyar, feqîr, Mizgefta Pêxemberê Xwedê paqij dikin, mescid, Mescidu Nebewî, paqijiya we dê carn û marnan dinêrî, Midetekê nexweya. Pêxemberê Xwedê got ku ew jini kû vo çû? Gotin wela emrê Xwedê kir, mir. Got çira hewe negot me? Got wela me negot te. Me got jinikê ke emrê Xwedê kir me bir veşart, me şûşt û veşûşt kifin kir bir veşart. Pêxemberê Xwedê gelek ber xwe ket, gelek mehzûn bî. Got hewe Xwedê ji min re gotibiya ço ser tirba wê û dua jê re kirin, dua ji wê jinkê re kirin û îstixfar jê re kir. Ha, jinik feqîr, bêxweyî, belengaz, Pêxemberê Xwedê hûrî be eleyhî selat weselam. Xwedê me bike tam ummeta wî ya ser exlaqê wî, ummeta wî ya ser rêzka wî. Amîn ya Rabbî. Bila vê dê bisekine xwişk û birên delal, heta dersek ya me ya di bimînin xêr û xweşiyê de.